Rêjîma Îranê 2000 ton madeya hewce bo şewata mûşekan hawirde kiriye. Piştî çalakbûna mîkanîsma maşê, Rêjîma Îranê hewla bihezkirîna mûşekiya xwe daye, ku lî şeredazde rojê digel İsraîlê de beşekî zêde jivan jî nav çobûn, an jî aliyê rejîmê ve hatûnê avêtin. Lewma 2000 ton madeya sodyum perklorat, an ku Nasyayo pert, jî Çînê kiriye û hawirde kiriye. Ev madeya kimyayî li şewata hişîka mûşekan bi taybet, mûşekên balkîstikî de tê bîkaranîn. û Rêjîma Îranê li heyama piştî çalakbûna mîkanîsma maşê, birêya kiraxava bajarê bendere basê. Ev made bi çendin gemiyan hawirde kiriye, ku çend jivan gemiyan li liste dorpeçandene. Rêjîma Îranê bi hawirde kirina 2000 ton madeya sodyum perklorat, dikare bo 500 mûşekên balîstikî, şewastê dabîn bike. Madeya sodyum perklorat li berhemaniya rasterasta amonyum perklorat ku madeya bingehina şewata hişîka mûşekanê tê bîkaranîn.